Ji dema projeya danûstandinên Kurdî-Kurdî dest pê kirî û ta weke niha, ti bawerî li cem cadeya Kurdî û raya giştî bi serkeftina van danûstandinan durist nebûye. Ew jî ji ber hebûna Qendîlê di cihê biryarê de li Rojavayê Kurdistanê. Herwiha tirsa ji navbirin û duristkirina astengiyan li pêşiya van danûstandinan berdewam hebû. Piştî destpêkirina van danûstandinan serkirdeyê Qendîlê dest bi tasfîkirin û terorkirina serkirde û kadroyên xwe yên li dijî siyaseta wan, bi taybet Mezlûm Kobanê û baskê wî kirin. Jêderna Kurdî Sûrî eşkere kirin ku pkk bi alîkarî û hemahengî li gel rejîma Sûriyê bi helmeteka tasfîkirin û terorkirina serkirdeyên PYD li Rojavayê Kurdistanê bi taybet yên li dijî siyaseta Qendîlê li gel projeya Amerîkî li Kurdistana Sûriyê rabûne. Li gorî rojnameya Elmidunya nûçeyan li ser zarê hin jêderên xwecehî Kurdî Sûrî duh roja Yekşemê belav kirî ku ew hilmetên di hundirê rêveberiya PYD'ê de di bi navê şerê gendeliyê û dubare avakirina rêveberiyê tenê gote gotin û ew bi xwe hilmeta tesfîkirin û terorkirina serkirdeyên ku li dijî projeya Qendîlê ne li gel projeya Amerîkî li Kurdistana Sûriyê bi taybetî baskê Mezlûm Kobanê ku bêhtir bi ser projeya Amerîkî ve diçe û kar li ser vê projeyê dikin û hewla derxistina kadroyên Qendîlê yên di cihê biryarê de ne didin. Û pkk jî vê yekê red dike ku ew dibîne ev hewla tunekirina kadroyên wê yên ku destê xwe danîne li ser her tevgerekî û biryarekî giring di rêveberiya PYD'ê de. Heman rojnameyê got ku pkk projeya danûstandinên Kurdî-Kurdî ya di navbera ENKS'ê û partiyên PNK'ê de red dike û her dem hewla şinavirin û têkbirina van danûstandinan dike. Û her dergehek ji bo berdewamî û serkeftina van danûstandinan têye avêtin, pkk astengiyan dirust dike û ev yek jî bi riyên cuda re daye xuyanî, mîna êrîşkirin û têkbirina kadroyên wê wekû rêxistina ciwanên şoreşger yên bi ser ve li ser endamên ENKS û partî û ofîsên wê, herwiha êrîşkirin li ser hêlên veguhastina betrolê yên di navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiyê de, Ew jî ji ber piştevaniya Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ji danûstandinên Kurdî-Kurdî re. Rojnameya El Mudun li gorî jêderên xwe serbar kir ku ev lêdwan û kadroyên serkirdeyên Qendîlê piştî îmzekirina hejmarek rêkeftin bi kompaniyên Emrîkî yên derxistina betrolê li deverên di bin destê PYD û HSD'ê de ku ev yek jî bo cihê nerazîbûnê li cem serkirdeyên Qendîlê û bi taybet lêdwanên Cemîl Bayqe ku ragihand, ev rêkeftin ne yasayî ne, ji ber bêerêkirina rijêma Sûriye hatine îmzakirin û piştre bi demekî kurt Bayq seredana Şamê kir û bi rijêma Sûriyê re heman di salê de civiya û lêdwanên li dijî danûstandinên Kurdî-Kurdî û rêkeftinên Kobanî bi Amerîka re da. Û di gotinên xwe de Bayqê tekezî li ser rewatiya rijêma Sûriyê kiribû û gotibû ku heger rêkeftinên bi vî rengî bi amadebûn û li gel rijêma Sûriyê hatibe girêdan, wî demî wê yasayî be, lê bi aliyekî tenê re nayê pejirandin û divê em li ser rawestin. Rojnameya El Mudun got jî ku ji dema danûstandinên Kurdî-Kurdî û hewlên serkeftina van danûstandinan têne kirin, ji wî demî û ta weke niha jî nakokî di navbera serkirdeyên Qendîlê û baskê Mezlûm Kobanê dirust bûye û ev yek jî di seredana Bayîq ji bo Şamê û hevdîtinên wî bi rejîmê re tekez dike. Piştî van bûyeran serkirdayetiya Qendîlê biryara dûrkirina Mezlûm Kobanê ji serkirdayetiya HSD'ê da. Û ew erk bi Mehmûd Berxwedan ku bi reş navdar e sepande. Lê ta weke niha jî ew yek nehatiye cîbecîkirin.